Em derbasî va oda herî kevin di gund de oda mîvana bû a oda Hec Mihemed bûn. Em gelek diştexilê lê nizam xwarina we dişewitî. Ez û her du dayika bi hev ratin. Çima em hatin? Ji ber ku dayikên vê gundî, zilamê vê gundî hemî dihat ava xwe ji çemê Zirganê digirt. Ev hefare tu xwediyê erd e, tu xwediyê hefare ye? Ez xwediyê erd im, hefare hatî cem min. Bîrekê ji min. Ji Kobanê ew jî? Ew ji Kobanê. Xwediyê hefara giştî ji Kobanê ye. Belê te me spanên me hêja. Ax welat vê carê berê xwe daye ber çemê Zirganê. Bine dengê avê çi xweş tê guhê me ra. Dengê çivîka çi awazek xweş e. Li guhê me ra xweş tê li vê deverê. Bihar jî xweş e. Temaşvanên me ev çemê Zirganê ji destpêka şoreşê de av li ser vir qut kiribûn. Ji ber ku ev av ji Bakurê Kurdistanê di vir re diherike. Lê barana îsal gelek bû maşallah baran xweş bû û çem jî xweş diherikê. Vê heftê jî me got em ê berê xwe bidin gundekî ji girêdayî bajarê Zirganê bê navê gund Sinduqiliyê. Ka em binêrin ev gund kî ava kirî, ji çi eşîrê ne, çi li vê gundî Sinduqiliyê heye em ê bi hev re nas bikin. Lê Me xwest destpêkê de em derbasî cem çema Zirganê bibin. Gelek gund li derdora vê çemî hene. Gelek em bêjin ava xwe jî ji vir digirin. Hin pê erdê xwe av didin, hin ava vexwarinê ji vir dibirin. Bi me re bin em ê ji derbasî gundê Sinduqliyê bibin. Em ê bi hev re nas bikin dê kerem kin. Belê te meşvanê me em derbasî gundê Sinduqlî bûn. Em derbasî va oda herî kevin di gund de oda mîvana bû a oda Hec Mihemed bûn. Çixa me xwest dîroka gund em nas bikin. Ev gund kî ava kiriye, ji kijan eşîrê ne, çi taybetmendiya vê gundî heye? Ji xwe ez û mamoste Ciger bi hev re derbasî vir bûn. Belê. Sax be, çawa tu baş e? Baş e, sax be. Em xêrat nawe dikin. Sax be. Em jî kêfxweş bin dema em dibînin gencê me, xortê me dîroka xwe baş nas dikin. Ta heta em karibin ê tiştê ku ser me derbas bûyî tiştê ku em zanibin em ê bînin ser ziman. Kêm zêde piçkî diqet ew ê tiştê em karibin bêjin em ê bêjin. Dedî her car em diçin em dibêjin ka ixtiyarê we kanî ne, mezinê we kanî ne. Ew bi rastî rûspiyê me, ixtiyarê me yanî ew çûn koça dawî ew emirdan hazir a. Ema tiştê hazirî ana ê mezinê me ê manê jî bi rastî derfet mer nebû li bajar rûniştîne. Navê wan çi bû? Navê ê mezinê me yê rûspiyê me li vir. Dikare bêje Îbrahîm, Ebû Ebdulhemîd, Ebdulfeteh, evana apê me Ebdirzaq mane ê ku hazir mane kêm zêde xalê me Hemzeyî em bêjin. Hineka ji bîr ji bîr neke ê hazir ana ev in yanî em bêjin. Ema li çûne Hesekê? E li Hesekê li bajar rûniştîne bi rewşa wanî rewşek wan heye, îşekî wan heye dixebitin li ser tiştê ku li wir ava kirin. Baş e. Ji xwe em çima dibêjin ji ber ku em bêjin ji 2019 de şerkê gelekî dijwar li vê deverê çêbû. Ji ber ku vir xeta em bêjin sînor e. Na em bêjin Serê Kaniyê û Zirganê û em bêjin vê Sêgira û Dirbêsiyê. Ji ber ku gelek şer li vir çêbû, miletê we ji vir koçber bû. Rast, dikare bêje ev gund hatî avakirin di ji destpêka xwe de heta na dikare bê du cara hatî avakirin. Yek berî şerê ê ku hatî kirin di di rewşa a derbas bû di şerê Serê Kaniyê de berî wê ev gund ava bû. Piştî şerê di çêbû ji xwe ev çete nêzî gund bûn yani dikare bêjî kîlometrek kêmî kîlotreyekê cîna ma Gund gundiya dev jê berda ji ber ku zêdeyî em bêjin zêdê enerjiya wan bû, zêdeyî taqeta wan bû dev ji gund berdan ev gund dîs hat xerakirin. Dîs em lê vegirên û dikaribû jê em bêjin cihê xerabûnê û avakirina nuh yanî dest pê wek gundekî ji nuh dest pê kibe me ava kirî yanî. Hûn kengî vegerin gund? Em di 2019 de em karin bêjin Bîstad em vegeriyan gund. Di şerê di şerê ê Serêkaniyê de meha dihat em Hûn derketin? Em derketin meha dihat me dev jê berda. Hûn kengî niha vegerîn? Xwedê hema sê çar mehakî me dev jê berda û em bi zor û zehmetî vegeriyan jî. Yanî em xutan vegeriyan em û erka xwe yî a leşgerî a eskerî em tev hev bûn ji bo ku em dev ji gund bernedin ji bo xerabtir nebe. Baş. Ji bo ku ev tiştê mayî, ev destkeftiyê me yî mayî ji bo ku bimînin yanî. Gelekî xerab dibû. Em hatin ba ewda mezinê we. Belê, Hecî Mihemedê Hecî Seîd. Hecî Mihemedê Hecî Seîd. Kî bû? Ji kişan eşîrê bû? Belê, ew Hecî Mihemedê Hecî Seîd dikare bêjî wekî gundê me yî sereke ê ku em ev şax me jê hatî berdan, em ji wekî malbat em azîzan in, mala Bozon e, ji Kîkan in, ji êla Kîkan in, ji eşîra Kîkan in. Em li gundê Bîrkinês Zariyê ap in, nêzîkatiyekî pir nêzîk di orta me de yanî wekî em bêjin malbatî. Bi xwe li bi xwe ew ev malbat ji çar bira pêk tên yanî ew biranê han hin ji wan li Birknês bûn hinek ji wan li Musaqitkê bûn. Pê re hatin Birknêsê ew çar bira Şêxo bû jêr Şêxmûs, Şêx Dawid bû, Hecî Mihemed bû, Hecî Mehmûd bû, Hecî Mihemed ê biçûk bû. Li wê dera wekî astengiyekê, wekî peyvek kêm zêde di navbera wî zarî apaniyê di wî gundî çêbû. Rabû Hecî Mihemed wekî birakî wan î biçûk bû, hebkî rewşa wî a aborî hebkî maldar bû, hebkî xurt bû, zengîn bû yanî ji biranê xwe ew biçûkê wan bû. Got ji bo pirsgirêk nî mestir dernekevin em ê jî ji xwe re gundekî ava bikin. Ev tiştê ez dibêjim piştî şerê ê ku çêbû şerekî dijwar li cem Elvê dira çêbû, şerê ê navbera Kîkan û Şemer û Begara çêbû, şerekî dijwar çêbû. Ev tiştê han piştî wî çêbû, piştî bi salkê du sala. Taban şer ez dibêjim sala 1444 an de û heta 947 an berdewam kir. Piştî wê ji ev biryar sendin apê me kalkê me Hecî Mihemed got madam Ev tişt heye ji bo pirsgirêk çênebin, ban layê birê xwe yê mezin kir, la ban Hecî Seîd kir layê Şêx Dawid kir û ban Ehmed layê Hecî Mehmûd kir ku herin ji me re gundekî bi pêş de, her ji xwe re gundekî bigirin ku em karibin ava bikin ji bo ku em lê jiyan bikin, ji bo ku pirsgirêk di navbera me û malbatê de hîn girantir nebe. Rabû rahiştin xwe Hecî Seîd layê birê Hecî Mihemed û Ehmed Ew wê demê çima ji layê biranê xwe re got, du biranî du zariyeyî biçûk hebûn. Hesen bû a kalkê me Hesen bû kalkê me Hecî Hisên bû. Wê demê ne tenê pêwîstiya wî bi mal tenê hebû, bi bi gundekî bikirê yan erdekî bikirê. Pêwîstiya wî bi bi yekî hebe kari biparêz wî erdê bikirê. Ji ber ku wê demê dê kirîna erda ne wek îro ro bû. Ê erdê xwe difirotin, merivî wî, ehlî wî astengî jê dixwe digote çawa erdê xwe firotî? Di erdê kê kirîba zilam wê çaxê lazim û heta ku karibin ciyê xwe bigirin. Yanî wekî em bêjin xortê wan î wê demê zarokî biçûk bûn. Zilayî wî û layî birî bû Hecî Seîd û Ehmed bûn. Rabû ji wan got ji min aborî, madiyet û ji we wekî tifing herin vî gundî bigirin hatin di Ez texmîn dikim li gor ê ku li vir çêbûne ji min re hatî gotin û filan ap li vir hatî ji dayikbûn. Ez texmîn dikim di sala 1948 heya 1950 wê ev gund hatibe avakirin. Hatin vê dera gundê xwe Çend kes bûn? Ê hatin vir. Ê hatin vir du du kes bûn, her du zarî apê hev bûn. Navê wan? Navê wan Hecî Seîd bû layê Şêx Dawid bû û Ehmedê Hecî Mehmûd bûn. Hatin li vir ava kirin wekî bi tifinga xwe wekî bi mezinbûna xwe ji bo apê xwe Hecî Mihemed zariyî biçûk bûn Hesen û Hecî Hisên biçûk bûn hatin li vir girtin piştî demekê hatin girtin ji van em bêjin cîranê me û gundiyanê me ê kêleka me ji xwe ji miletê me yê pêkhatê ereb bû ev erd kirîn zehmetî di wan re derbas bû bi wan re derbas bû em bêjin wekî erd şûna xwe girtin çend derba astengî em bêjin çend derba êrîş hatin ser wan ji bo vî erdî bixwazin vegerîn avana jî ciyê xwe girtin piştî demekê îja hatin vî gundî taban ji ji wê hatina hanê bûn du şax her bavek em bêjin Hecî Seîd û birakê xwe hatin vê dira birakê wan li gundê Birknêsê ma. Mesela em bêjin Hecî Hesen û Hecî Hisên hatin vê dira birakê wan li Birknêsê ma. Fe li vê dira em bûn wekî du gundê me çêbûn. Em wekî şaxek ji gundê sereke Birknêsê em hatin vê dira biranê wan li wir man, apanê me û kalkekî me li wir ma û ê dinê jî hatin gund ava kirin. Û pêwîstiya me bi rastî xutak li wê dira karê wan cotkarî bû yanî. Cotkarî dikirin, karê dikirin cotkarî bû. Ji ber ku pêwîstiya wê bi cotkariyê hebû, hatin ji xwe li vê dira li vî gundê han ev erd girtin, ev erd kirîn, parastin heta ku bû teben ev ê hem bêjin dibê ev jî bê zelalkirin. Ev erdê han emlak dewlê bûn jê re digotin. Di hevê dewletê bûn kalkê me Hecî Seîd ser hat xebat kir, ser kar kir, ser westiya heta ku anî ser navê xwe çend derba anî xera bû, em nabêjin çawa xera bû, ev erd heta girt heta anî ser navê xwe dewletê di jê pêv nas kirin ev erd bû erdê wan wê gundê xwe ava kirin. Îca hêdî hêdî wek me got ana bîskanê me nîşan kir cî ki ji karkera. çêkir. Belê. Berê em behsa we dikin, behsa odê bikin ji me re. Bi Xwedê ev oda hanê dikaribê ji avakirina wê a herî kevn di di gundê Sindoqlî de yî. Di vê odê de gelek pirsgirêkê civakî, gelek pirsgirêkê malbatî di vê odê de hatine çareserkirin. Ka em hêdî çiqas meşin? Apê me yê Hecî Mihemed, lawê Hecî Mihemedê Heyî Seîd. Ewî wekî em bêjin wekî rûspiyekî wekî kesekî kesayeta xwe ava kir bi quwet bi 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 em bêjin bi cihê xwe girt di vê de vê oda han de gelek pirsgirêkê me hatin çareserkirin. Aniha em bêjin di gundê we de wîn bi navê çi tê naskirin? Mesela hemî navê we malbetekê nas tê naskirin? Navê malbata Heyî Seîd tê naskirin. Û taban zarê apanê me ew ji zarê apanî malbata ew dikare bêje di navê sereke di gundê ne. Mala em bêjin Simo û Oskan. Simo? E Oskan. Yani her her du ji bavekî ne lê bes wexta hatin yazkirin di di dewletê de di rejîmê de nav yekî ser navê law xwe yaz kir û yekî ser navê bav xwe yaz kir. Niha gundê we çend mal ne? Em di malê de wekî ji şeş bira pêk tên ê Hecî Seîd û sê bira ê kalkê me Ehmed di vir de ne. Ema ê kalkê me Hesen û Hecî Hisên wan nixta hatin gund malê xwe ji vir çend salan man bar kirin çûn Zêdiyê. Du malê xwe li Zêdiyê ava kirin. Di sînorê me û gundê Zêdiyê de. Ana çend mal ne? Ana em teqrîba deh malan. Deh mal. Nêzî deh malan. Û em bêjin kes berê xwe dan bajar e. Ji me her yek ji me wek çawa me dev ji bir gundê bir kinêz berdam hatin sindoqî me ava kirin me li gundê xwe jî nefsa emelê me hinek li vir ava kir û me hinek li bajara ava kirin. Nefsa van mala dikaribe hejmarê malê di gundê nefsa wan hejmara li bajar jî hene. Di gundê we de em behsa nikî xwendinê bikin. Belê. Di gundê we de asta xwendinê çawa ye? Yani em bêjin ê çûnê zangehê, ê camea, ê bûne tuxtor, mesela em bêjin kes heye. E di gundê me de hene wekî em bêjin bijîşk, wekî em têjin textor bi civakî dibê bê naskirin. Nêzî pê şeş textora cem me di gund hene. Ew jî ê Mühendis cem me hene, mamoste li cem me hene. Dikare bêjê dengbêj hebûn ama ew dengbêjanî han ne gelkî xuya bûn. Yanî li mal bat li mala xwe distran. Wekî? Wekî em bêjin dengbêjek me biçûk ji ciwanê me ne Rewşen Mihemedê. Dengbêjê kakê wê xwe hebkî dengî xweş bû, apanê wê dengê wan xweş bû. Ew jî Navê wan çi bû? Ew jî Birehîmê xalê me yê Şukrî û xalê me yê Şukrî ev mala wî ew xwarziyê me yê hatin vî gundî ew gund bi keda wan jî hatiye avakirin. Baş e. Te behsa ciyê karkira kir. Ev e? Belê. Ciyê karkera ev e. Ji bo temaşevanê ji be ku dema behsa ciyê karkir me got em hen wir. Belê. Ciyê karkera ev e. Ev e avakirina a herî kevn ev e hatiye avakirin ji bo karkerê ew cotkarê êk cend tên zeviyê me de aboriyê me de tên kar dikin ev e. Wekî bêjin ev bav em bêjin şeş bav lawin her lawek perçeyek wî ji bo em bêjin ji bo karkerî wî du oden sê oden hatin avakirin ser dirêjahiyekî ana em bêjin piştî wî şerê derbas bû ev ev mal hatin xerakirin yanî pir dirêj bû hetanî wî xana a pez bû ew Tamam ew ê malba bû. Yani nêzî em bêjin 15 20 ciyê wan bû. Yani em bêjin karker ji derve dihatin. Karker ji derve dihatin him Dihatin çandiniyê. Dihatin çandiniyê hîn pêkhatê kurmanc bûn, pêkhatê ereb bûn, ji Dêrê, ji çiyayê, çiyayê Qezwanê, ji Serêkaniyê, ji Dirbêsiyê, dikaribê ji heta ji Amûdê jî hatin vê dira karkerin. Ev ciyom. Gerek spasiyê te dikim mamoste. Ser çava. Çiqa tu jî mamoste yî? E belê. Ne. Mamoste Tu li ku derê mamoste yî? Ez mamoste me li destpêkê li Zirgan an ez li gundê Enabiya wekî fîzya û kîmya ez didim. Û em di dawî de em bi xêrhatina we dikin û em dibêjin ev astengiya çêbûyî, ev rewşa hanî a xerab bi Bi ber sivikbûnê dihere bi xêrê û silamet derbas bibe û em bêjin roj nîxweş înşallah em ê bibîn pêjer. Gelek spasiya te dikim. Ji xwe temaşevanê me mamoste Ciger behsa gelek tiştên baş kirin ji bo gund. Lê em hîne derbasî gund bibe em hîne bê te nas bikin. Saet xêr hatine ser çavê. Gelek spas. Temaşevanên me gera me îro li gundê Sinduqliyê. Lê niha em derbas bûn hin jinê vê gundî li vir hin nan lê dixin hin xwarinê çêdikin. Rastî jî. Dem meriv derbasî gund dibî ema yekser çavê meriv tenûra dikeve. Merheba. Çawa ye tu baş e? Navê te bi xêr? Goga. Ser çava. Maşallah te nanê xweş lêxistî. Te her roj nanê dixê? Her çend roj ez lê dixim. Her çend roja? Berê her roj bû. Ne? Bes ana Nanê Helebî ye. Em her çend roja lê dixim. Her çend roja. Ê niha dema taştê dibê bi vê nanê dixin ne? Nanê din naxin. Na. Ê kijan mesela ne her roj çêwke xweştir e? Lê xweştir e. Lê ema ev nav nan dimînê mesela çend roja bimînê? Eh dimîne em dixin firêza. Firêza? Tişt nabe? Na tiştek pê nayê du ro sê ro. Aha. Û dema em bêjin bes bi germî xweş e. Eh bi germî xweş e. Germî xweş e ne? Eh di cemê de jî em germ dikin. Di cemê de jî germ dikin. Eh. Nanê sêlê hebû. Eh nanê sêlê jî eh. Wî lê dixin? Ê min nizanim bes ê me yî mezin lê dixin. Ê mezin. Kî mezin mesela em bêjin navê wan? Eh amojna min e. Navê wan? Hemdiya yî. Heç mayê evanan. Ew nanê sêlê lê dixin. Baş e. Destê te sabitê here. Merheba ji we re. Wat be. Çawa ne? Navê te bixêr? Wefa. Navê te? Bixêr. Ciwana. Ser çavê min a te re be, min a te be. Bêhna xwarinê tê. Xwarina we çi ye? Xwarina me ferûc û betat e wela. Mirîşk û patata. Xudra. Hûn jê re dibên çi ji wê xwarinê re? Mutabax. Tawê ê me bên tawê. Tawê. Ne kurmancî ye. Mutabax bi erebî ye. Ne? Erê tawê. Û hûn tu ne ji gund e? Na em ez ne ji vir im. Tu ji ku yê? Ez ji gundê Miselta me. He. Mîvandarê te hatî? Na ez li vir im zewec bûka gund. Bûka gund e. Yanî erê ez berê ne li vir bûm. He. A te? Na ez ji gund im. Tu ji gund Ez bûka gund im jî. Bûka gund jî. Tu xerîb neçûye. Erê erê. Ji me re behsa xwarinê gund bike. Tu bêtir nas dikî gundê xwe. Ê bi xwedê xwarinê me ê ê adî ê teqlîdî ne. He. Belgûra Şembûrek kîkanî. e. Ka tu cem xwe bêje. Belgûrê kîkanî. Belgûrê kîkanî bine. Kutilkin, şamborekin, hotikin. Yanî em vê xwarinê ê kevn em timî çê dikin zarokê xwe re. Em dûrî dûrî xwarinê xwe kurdî neçûne ebeden. Û jê hez dikin ji zarok gelkî jê hez dikin. Xwarina sûka bajara û. Bajar te derê bajar ci barî tê wê zarok bixwazin yanî tê ji wan re bînin. Bes xwarinê me esasî ev. Bes xwarina ji destê dayika xweştir e. Ekîd. Mast wî bi xwe çê dike? Erê yanî gê şîr hebe em bi xwe mast çê dikin em penêr çê dikin. Kulekê we tune pez? Na wala. Wala pezê me tune. Tune. Mirîşk? Mirîşk hene e. Mirîşka xwedî dikin bes pez û çêlek tune ne. Tune ne. Ê berê xwedî dikirin bes ana kes xwedî. Ê dizanê a dema me re li gund bê ji xwe mirîşkê me re hebin û çêlek hebin û û çend hema kulek hebin çi bû şewitî? Xwarina me bi şewitî. Şewitî. Ka temeşmanê me were binerin. Ka binerin xwarin çawa ye? Bila temeşmanê jî binerin. Bibînin. Heh. Oo. Agir çawa ye? Wê nanê tenûrê jî lê dixin û xwarina xwe ji vir de çêdike. Heh. Çi baş e. Bêhna wê ne xweş. He? Bêhna wê. Erê wallah bêhna wê xweş e. Yani em binin ferq em bêjin navbera xwarina li ser agir û ser Ser gazê. Ser gazê ya jî tifik hebû tifik. Berê berê tifik îstemal dikirin erê. Yani pîrkê me îstemal dikirin. Pîrekê me yê mezin yê berê. Em jî gihaştin di di van ehdesa di van çardeh salê dawî de me dî gaz tune bû me tifik jî dît me me lempe dît me her tişt dît. Tê berê vegeriya yanî di ehdasa de. Ev cîlê me yê biçûk me her tişt dît. Yanî me nanê sêrê jî dî û me nanê helebê jî dî. Em gihîştin her cî de ne. Niha te behsa jinên mezin kir ne? Te got pîrka we nizam kî wan çi xwarin çêdikirin? Wan jî nefsa em nefsa Eynî ew xwarin. Nefsa sîstemê em dimeşin a xwarinê. Xwarin bulxurê, birincê, mergeyê, kutilkên, şamborekin. Yanî em jî wek wan. Niha em bêjin dema eza çêdibe, şînik çêdibe, mêrik çêdibe, te dî niha xwarina ji bajar re tîne ne? Berê jinan çêdikir. Heyan ha, heyan ha ev gundê me bi xwe sindoqlî hîn em nan bi destê xwe çêdikin. Yanî gundê sindoqlî heyan ha xwarina we bi destê we. Eza bi dawetek bi kêfek bi nanê me hazir. Ê niha dem em bêjin te dî eza gelek însan tên, xwarin gelek lazim e. Em debîhê xwe tînin. Xortê me bi şevê gişî goştê xwe hûr dikin, danê sibê pîreka gişî hazir dikin. Yanî jin û gund tên alî hevde dikin? Giş alîkariya hev dikin. Zilam û pîrek tev di alî hev. Tev hev di alî hev dikin. Alî hev dikin. Ê dema em bêjin wê demê de wî xwarin çi çêdikin? Mergeyê û mergeyê û nanê sêlê. Nanê sêlê yê û merge bi, bilxur bi. Heseb yanî çi bixwazin em çêdikin. Û daweta de jî? Dawet dawet berê berê li gunda çê dikirin me niha çê dikin. Bes niha giş li sala çê dikin yanî rehetî çêbûyî. Rehetî çêbûyî. Rehetî çêbûyî nana kes daweta dinan çê nek daze. De inşallah mila dawet bin xwarê jî ne gerek e ne. Ne mila eze bin. Mila mila dawet bin. Şahî bin. Kêf û xweşî bin. Belê rast. Karin ji me re behsa çend dayîkar û mezin bike berê tiştê wan ji wan elimîne. Te dî jinên mezin hebûn berê. Belê. Win ji wan elimîn. Bi Xwedê pîrkê me em negîhaştin. Me wan xweşik nedît. Yanî zû çûn. Ji xwe vê ev gunda yanî giş xor derin giş jinê me hîn li ser xwe ne derin. Yanî me em bi wan şane bûn. Yanî me wan xweşik nedît. Giş yanî hema tu bê emir qutî çû. Belê rast. Giş bira bûn. Giş emrê wan 40 50 sal çûn. Emrê Xwedê nexweşiya sukerî ji nav me gelkî heye. Yanî ev nexweşî yanî? Belê nexweşiya sukerî gelkî teedel vê aîlê kir. Yanî ji xwe gund giş em. Wîrasê yanî? A wîrasê ji pîrka me bû. Apê me ap û pisma min e gund kesî xerîb name tineyî. Belê. Erê tesîra ye gelekî. Ema navê wan dikarin bêjî navê wan îsana kes heye me navê wan. Pîrka me navê wê Hedla bû. Ji xwe kalkê min navî Hesîd xwedî gund bû. Yanî mezinê gund bû. Layê wî ê mezin Hecî Mihemed e. Hecî Ji ber ku çima dipirse? Belê. Ji ber ku timî behsa zilama dikin, behsa jinan nakin. Belê erê. Ji ber wê jin erê timî heqê wendayî. Her timî jin li kêlek zilamê xwe ye. Ekîd. Ji ber wê timî em diçin ku derê dibêjê wela ev gund filan zilamî ava kirî ne. Lê em in behsa jinan nakin ji ber wê dipirsim yanî. Pîrka me hedo yek şexsiyek yanî pîrekek di wexta xwe de li gor yanî bavê min qal dikir. Rehma Xwedê li her dê ew jî. Rehma Xwedê lê. Xeta zirgayê de qeleqa Xwedê de bû ji ber wê. Ebeden. Wer nav rizê xwe, wer hîmayeta yanî ev gund giş wê wê tev digerand. Pişta Hesî dibû ew. Binir. Yani dema dema jina jina yani mera behsa keda jina bike yani. Belê keda hedo nar. Ene. Yani Xwedê em giş lê hatin. Mesela berê berê jina tixtor nedidî zarokê kê çêba Pîrik hebû. Pîrik hebû. Belê rast. Ne di gunda kî bû? Bi Xwedê li gund tune bû li zêdî hebû jê re digot pîra bêzê çû rehmetê ew jî Rehma Xwedê lê bê. Pîrka gişayî. Rehma Xwedê lê bê. Em gelek diştexilê lê nizam xwarina we dişewitî. Qey şewitî welleh. Bes ev ê tê tê bê xwarin bimînî jî. Yani. Ez xetayê bîn têxim devê. Xetayê têx devê. Karin derxin ji derva. Em binêrin. Erê em karin ka ew kin. Ka derxin ji bo temaşevan carek dimînin. Xwarina ser agir gelekî xweş e. Yani bêhna wê dema ez vir dimeşî bêhna wê diçû. Erê bînayê xweş e. Ma tişek tê biraştin di nav ard cibarî yo werê xweş. Ev ser lazim e? Germ e. Germ e. Derpek. Ka xwe bi diyarekî ji bo temaşa mîne. Belê. Ev tenûr kê çêker? Ev tenûr goga çêkirî. Goga xwediya malê e. Xwediya mala. A xwediyê nan lê xistibû. Goga biçûk jî werê lê nener karê werê dike. Ê mesela emir ne ferq nake emir he. Ka bine temaşevan bine. Bacanê sûr e. Û ê reş e. Û reş e. Û betat e. Pîvaz û sîr û. Mirîşk. Ferûc. Erê. Mirîşk. Destê we sax be. Saxtir. Em gelek spasiya we dikin. Keda we jî kedeke pîroz e a jinan. Sax bi Xwedê ji te razî be. Spas. Ji derdê yarê tu bê kulo aman dilo aman dilo Ji derdê yarê tu bê kulo canê eşqê avê dilo Dil û ceger te bû kulo Yar bû diloz bûm bilbilo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Ji derdê yarê tim bê kulo Canê eşqê avêt kulo Eman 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 dilo Eman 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 dilo Ji derdê yarê tim bê kilo Canê eşqê avê dilo. Berê temaşvanên me em ji gundê Sinduqliyê derketin, niha du kîlometr me berê xwe daye rojavayê gund. Ez û her du dayika bi hev ratin. Çima me hatin? Ji ber ku dayikên vê gundî, zilamê vê gundî hemî dihat ava xwe ji çemê Zirganê digirt. Çixana em gihandin ser Çemê Zirganê ne yadê? Çemê Zirganê ne. Bir Çemê Zirganê. Çixa em bêjin Çemê Zirganê bi nav û dengê ye. Yani ev av. Ji Bakurê Kurdistanê diherikê tê di vir re diçû heya Til Temirê derê. Eh heya Til Temir eh. Dihatin ava xwe ji vir digirtin, binên temaşevanên me dengê avê jî gelekî û xweş tê. Wek hûn dibînin di dîmenan de jî dibînin av dengê avê. Ev av timî heye lê qut dibe caran. Carna qut dibe. Havînê qut dibe, ser me qut dikin yanî. Havînê qut dikin. Veya ava baranayî. Ka war vê alî bisek av vir. Bila pişt me jî av derê. Berê xwe bidin vir yanî. Erê. Yadê me got em destpêkê navê te bipirsin. Navê min Hemdî yayî. Ser Qîza Mela Mihemed. Ser serê min. Tu ji gund î li bûka gund î? Na ez ji serê Kaniyê me bûka gund im. Ser çavê min. Daya pê min. Û yadê navê te bixêr? Navê min Xec. Ser çavê min. Tu ji gund e? Ez ji gund im û bûka gund im. Ser serê min. Wa dihat av ji vir digirt? Erê me av ji vir dibir me ji vê bîra ana vî gundika me ji vî gundî av ava bîrê hêlê bû me jê dibir. Av li gund tune bû? Na av tune bû li gund. Bîrek me yê kevn a hêlê hebû ew jî tehl bû me tariş pez mes pê av dida. Erê. Yani tenê ew ava we ji bo pez bû wira? Eh, ji wekî diş tişkê re ne. Tehl û şor bû ya bû. Tehl û şor bû. Ava vir xweş bû. Erê. Ava zirganî bû. Tanî ji mecbûrî bû. Tune bû av. Av tune bû. Yani heya ber vê bi çend sal we av ji vir dibir? Teqrîben heya yanî 30 salî û vir di. Erê 30 salî û vir di av yanî me bîrê meşrûa kolan piştî yanî wek ne got ev meşrûê mezin vekirin pembo û genim pêşa me ava wê avê vedixwar. Ava bîrê xwe me vedixwar. Ama berî wê ji baş vir diber. Eh berî wê ji vir. Yani hûn çend car rojê dihat av ji baş vir diber? Me dibir em li me me li me dikir û dihatin avê. Barê heywan abû me li heywan dikir dê berê ev çîk hebûn. Berra kûpa dida. Me berra kûpa dida. Hema îşet pê dû ma ne ava pê dû. Wên bi çi dihat? Bi meş dihat? Lê haşa bi kera bû? Kera û qadûsê qadûs bûn. Qadûs nêva wanê. Berê teneke bûn teneke vedikirin. Me paqij dikirin pê dadigirtin. Kera dihatin. Yani rojê çend cara wîn dihatin? Yani sibê û êvarî. Rojê du cara. Du car. Yani rojê du cara du kîlometre dihatin vir ava xwe ji vir digirtin. Em bêjin dema çekê xwe we cil û berg li ku dişiştin? Çekê xwe carna tanîn vê de ser ser zirganê dişiştin. Yani cîkî wir hebû vir lê vir bû. Hani cî hebûn çawa? Nêzîkî ma yanî gundê me jî hebû. Yani çem ji vir re. Zîvir. Çem di zîvir. Zîvir yani. Baş e. Av ev çend sal av tune bû? Ev ava hema bê îsal av hatî cergah çika serê kaniyê û ev şer çêbû. Av ser me qut kirî, ev xêra hatî, ev baran hat, ava baran a ji me re tê, ana zirganê re tê. Ziha dibûn me açme îca ev cem ziha nedibû îca açme zilam dihatin ji xwe dikolan du mitro wan îca me bi firaxê a ji wê açmeyê dixist firaxê xwe dibir malê. Her serê malê ji xwe re açmak dikolan. Hundirê çem de. Hundirê çem de. Ew ji bo çi ye? Ji bo vexwarinê. Av tune bû. Çem diçikiya îca erd dikolan av derdiket. Yani aynen di vir de av erd dikolan. Av. Yani bi desta dikolandin dîsa av derdiket. Wek bîra bê sê çar mitro dikolan zilamê me. Ê herî pir dihat ji we kî bû? Jinên gund. Xotê giş dihatin. Mal bû, hacet bû giş dihatin. Zilam jî dihatin? Eh zilam jî dihatin. Ê pîrek tune ba zilamê wan dihatin tevî av ji xwe dibir. Gelek zikirayetê we bîranînê we jî li vir hene ne? He? Dibê yanî gelkî. Zikirayetê we li vir hebû. Erê çûn û hatin hebû gelkî. Wîn tu kê dihatin pir? Xwedê keçikê di emrê me de ana ê di emrê me de hinek nemane jî. Ka navê wan çi bû? Navê wan bêje. Xwedê Zahra bû, Xezalê bû, mesela Hemdiya bû, ê yanî ê keçikê berê. Xwesiya min navê Hedo bû. Pîrekê îxtiyar bûn, xwesiyê me bû. Ew jî dihatin. Keçikê me dihatin Zerga bû, Şemsa bû, ev jî xêr bi xoxê bû. Yanî jintiyê min gelek bû, rehmetiya Xensa Ca Şêrwan bû. Vana giş bûn yanî rehmetiya Fesla bû. Yanî gişê wan dihatin. Rehma Xwedê li wan Miriyê we jî bê. Ê sax jî silavên me ji wan re hene. Sax be. Gelek spasiya we dikin. Sax be. Saeta we xweş. Sax be. Awa xweştir. Ehle û sehlen. Quwet be cora. Merheba. Çawa ye tu baş e? Ka xwe bide vê alî em waranekî hefare bibîne. Navê te bixêr? Navê min Şêrwan. Çawa ye tu baş e? Wala baş e elhamdulillah sax be. Ev hefare tu xwediyê erd e, tu xwediyê hefare ye? Ez xwediyê erd im. Hefare hatî cem me. Bîr yekê ji Ji Kobanê ew jî? Ew ji Kobanê. Xwediyê hefara giştî ji Kobanê ye. Di Efrîqya dise ji Kobanê. Derin dewleta li alemê li cîhanê digerin giştî ji Kobanê ne. Erê. Te zû de dikulî? Xwedê vay şolê sbuekê bûyim dest pê kirin. Hefteke yanî ev heft roj ne. Di gundê we de çend bîr hene? Gundê me teqrîben dor 12 13 bîran. A na 13 bîr hene. A 13 bîr. Her kes nav erdê xwe? A her kes nav erdê wî bîrayî. Esa te çi çandî? Xwedê me genim çêkiriye. Me hinek kemûn çêkiriye. Pambo em xirîn ji barana pir em me çênekirî pambo. A pambo tune. Ji ber ku devera we pambo tê naskirin. Yani gelek berê pambo di çandin. Bes bela pir exirî ji barana netîca barana heriyê me nikarîbû. Pambo wextek jê re yî ana exirî jê re. Erê ana berî bîrê av hebû we çawa dikir av dana? Berê kevn edî bûn. A îja salê vê dawî dest bîrê behrî çêbûn. Mana dest genim pambo gişî çêdibûn. Yani ev bîra yekem te dikir di kolê berê hebû? Berê bîr hebû. Eveya me bîr kola no çawa pir bûn. A pir zehmetî ji mir dihat. Ez mecbûr bûm îja min di erdê xwe de bîr kola. Berê ez û apanê xwe em şirîk bûn. Pir çêdibûn. Ê me got me li halê xwe bin ji bo av têra me bike. Ana em bêjin hûn ji ava em bêjin ji Zirganê, çemê Zirganê hûn nikarin avê bigirin. Na pir zehmet e. Dûr e. Dûr e. Ji ber wê. A zehmet e. Baş e. Yanî niha av baş derketî ci bava av heye? Cemê av heye. Niha dibêjin ava bava tehl e. Tehl e. Li no bela sethiya wê nêzîkê sethî pir dere ser. Înî ava vexwarinê ji ku tîne? Ava vexwarinê bîr heye. Bîrek ê kev ê hikûmetê berê. Heye. A ava şîrîn ji mer tê. Ê baş e. Niha di gund de her kesî bîra wan jî heye, erdê wan de av didin. A her kê her erdek malek bîrek wî behrî ye. Baş e. Kam her cem xwedê hefarê jî. Merheba. Merheba serçava. Tu kubankî şûrê dike? Erê. Tu ştûnî tu rehetî? Saxbî Xwedê ji te razî be. Ka bi kubanî şûrê bike. Ştûn. Tu ji ku yî? Ez Saqê me. Saqê gundekî ji devera Kobanê. Erê. Ne? Erê. Gundê Tilek, Birik. Erê derdorê me. Derdorê we. Xerabî Bêrgîr e. Xerabî Bêrgîr e erê girik e. A min got berî ez werim ba te min got Kobanê deng ku derê xwedî hefare ne. Wî dibê xeraze. Xeraze erê. Wî dibê xeraze ne. Gotinek berê gotin deqaqe jî hebû. Gotinek hebû digotin deqaqe. Erê. Xeraze hefare. Erê rast e. Kobanî maşallah yani jêhatîne kar dikin. Erê wala em gişkî xeraza şixulnê. Ne giştî xeraza. Erê. E tu çend sal dişixulê? Wala nêzî 10 sal. 10 sal. Navê te çi bû? Delîl. Delîl. Delîl tu zanê ke kemîn kê çêkir xeraza? Wallahî ez nizam tam. Tu nizanî ne? Kesê yekemîn di Kobanê de xeraza çêkir kî bû? Ji gundê Helincê bû. Erê ji Helincê bû bes kî bû ez nizanim. Ez bawer dikim min şaş neke navê wî Xelîl bû. Ana ji bîra min çûye bes berê bername min ser çê kiriyanê. Dibêj. E. Yani agahîk baş e, melumek baş e mere zanibê. Erê wala. E, yekem em bêjin ji Kobanê ji gundê Helincê derket kesê yekemî wek vay çêkir ji bo avê. Erê. Erê. Tu kijan eşîre? Elîdînî. Elîdînî. A ew jî Elîdînî ne. Ew e. Helincê. Helincê. Rast e. Ne. Şêranê Helincê. Erê. Gelek gundê wir Elîdînê ne. Hevalê te ji ku ye? Merhaba. Tu çawa ye? Tu ji ku derê? Ez jî ji Saqê me. Tu jî ji Kobanê? Erê. Tu çima lû sûrikî ew ew wekê me reş e. Herdê em bixol diye em pismamê hev in. He, em pismamê hev? Erê, ew zavê min ew. Zavê te jî. Erê. Tu jê razî ye? Lê em çi dibe çawa ke ka min razî em nabine malekê. Xwedê we jawra bide. Sağ ol, Xwedê Hûn bi hev re kar dikin? Erê. Hûn di hem ku niha ji Kobanê hatine vir. Erê. Wê li ku dimînin? Li vir dimînin. Erê li vir dimînin. Ana piştî vir xelas bûne em ku derê? Walla ku kê derê hebe em kerine wê derê. Ha. Kar heye. Erê ku kar kê hebe em kerine wê. Piraniye wînin devera Cizîrê kar dikin. Erê. Lê Kobanê? Kobanê jî ew yo ne bîrê ê behrê ne, verkî behrê ne, verkî ê sethê sebî molê ne. Yani çend sal wer min vê deverê ne? Walla kê dibê bû 20 sal. 20 sal wî li vir? Erê. Û malê di we? No malê me li ko ew li Kobanê. Li gund ne? Erê. Min derin gundê xwe tê. Erê wextê hev min ziyare darin, me meheke didine, hînga vedigere darin. Erê. Te bîra gundê xwe kirî? Ma ne vîne dehro bina wadana. Dehro. Erê erê. Ê mere wallah mere ji mala xwe du saet derdikeve mere bîra mala xwe dike. Ne. Morê mere naxwaze ku ji mala xwe derkeve ku kî vî merê me. Yala de. Saeta we xweş xweş be jara. Xatirê we. Saet xweş de. Gelek spasiyê te ji dike. Fuat Beştara. Serçava. Merhaba. Serçava. Çava ye tu baş e? Başim sabe. Çava. Em te nas bikin? Ez Feysalım. Serçava. Xwedê ji te razî be. Sabe. Tu gundê xwe de kar dikî? Ez gund ne ê min e. Ez tê ez tê kar dikim. Ez zû de li gundim. Gundê min li Misaltayê û zû de ez li vir kar dikim yanî. Mirovê we ne? Ne Xezoranê min in. Xezoranê min. Tu ji kijan eşîrê? Ez eşîra Omera me. Omera. Omerî hene? Omera hene. Na na ême em Omera ne. Omera. Yedî Omerî yedî Amûdê ne. Amûdê na ême Kîkan. Kîkan. Baş. Karê we wî jêr bin çi? Em divê mekanîk, mekanisyen. Mekanisyen. Te ji kê ev girt? Vêya me ji ji serê kaniyê girt. Navê malimê min ê ewil Felemez bû. Felemezê Hemzê Nêweran bû. Yani te serê kaniyê kar dikir? Berê berê serê kaniyê bû. û em hatin vir ja em vir Hat sinduqlê. Na em ewil jî li li Zirganê bûn. Zirganê ev şer çêbû em hatin me mehela xwe anî ez hatim vir. Ana tu vir kar dikî? Ez li vir kar dikim ana. Û mala xezûrê te? Mala xezûrê mava ye. Mala kî jî erbije? Mala Ebdifetah. Ebdifetah. Ew jî li vir e mala wan? A mala ew li vir e. Ez û ez û bi hevdû dişixulin. Ha. Ez û bi hev Tu xezûrê xwe va. Ez û xezûrê. Wî li hevdû dikin? Em em di elfên em erê di elfên em bi hevdû dişixulin kar dikin heta Yani sala di hezarê de? Di hezarê de heta. Em 2026 de ne. 26 sal in bi hev re kar dikin. Bi hev kar dikin. Emrê wî çi qas e? Emrê hema ez û ez û hevalê hevdû ne. He. Em hevalê hevdû ne. Û li vir kar dikin? Em li vir kar dikin. Hûn pê debara xwe jî dikin? Elhamdulillah baş e. Baş e. Mintiqa giş. Tenê em bêjin direktor, ne? Evet direktor. E, ev çî vêr bêjin direktora çi ye? Yani divê direktor zêtî heye, zêtî heye û man heye. Erê kurmancî man e. Man. Man e û zêtî. Ev adin çi ne? Ew jî eynî? Ev Somegayî. Somega ew jî direktor Somegayî. Erê, adin? Ew jî Somegayî. Û êwa wîn motora wan çê dike? Motora çê dikin, şencimanê wan difertînin, em yani teslîh kamil. Motorê motorê avê jî em diselihînin. Ew jî motorê avê. Motorê avê vê. Tu zanî te tiştekî nabîra min. Ez zarok bûm, ez diçûm dibistanê min dixwend. Rojekê bavê min got di tetîla te yê medreseyê de dibistanê de tu here bişoxilê. Yekî gundê me hebû, ew ji nahiya em ji navçeya Cindirêsî hatibû li çiyê kar dikir. Navê wî Mûrad bû. Gotê here. Rastê jî ez jî yani emirê min biçûk bû. Ez safî siya bûm. Refa siya bûm, min hat vê kara kir. Ez dihatim mazot û gemara wê. Gemara pir mazotayê pir Erê. Gelkî gelkî gemar. Ez diçûm malê bavê min en mal bû. Rojekê ewlo ez dîm. Li min nerî got ev çi ye? Min got ez kar dikim. Got nema er vê karî. Min got çima got tu tu herû tu tê mal. Min got erê. Got na na dest vê karî ber. Dest vê karî berde. Erê ev kar gemar e rast. Bes xweş e. Xweş e xweş e. Na te herim ku derê karê te heye. Ez herim kî derê karê min heye. Yani em bijin kesêtin tê ba te doktorê wan dever hemî te nas dike. Dever hem mintiqa kamil e. Herima kîkan mintiqa kîkan gişî te nas dike. Giş giş baş e. Gişî tê ba te. Tê ba min. Tu jî diçê mesela? Erê hesebê hesebê teslîh hesebê xerabûnê be. Traktora wan bigê vir em tînin vir nagê vir em derin wir ji wan diselihîn û em tînin. Na bijin teslîha derasa jî te dikê? Na min nekiriye. Te nekiriye? Na. Ama tu jê fêm dikî? Jê fêm dikim e. Ama te nekirî? Na min nekirî e. Û ez û ez şofêrê ez şofêrê derasa min jî. Ha. Tu derê kar dikî? Ez derim kar dikim. Ku derê? Ez ji mala apê xwe kar dikim. Yani di gund de? Di gund de. Vir. Baş e. Te dî berê em digotin mesela digot em diçûn cihê dêrê ya cihên dûr. Xelk gelek diçûn. Diçûn berê diçûn. Îsal na îsal îsal ew giş karê xwe li mentiqê dibikin. Îsal jî çandinî baş e? Çandinî baş gelkî baş e. Baran baş barî? Baş e gelkî baş. Belê. Niha temenê te çi qas e? Temenê min mewalidê min 79. 79. Zarok hene? Zarok hene e. Xwedê bêre. Çend zarok ne? Di lawik û di keçik in. Xwedê bêre. Ew ji dixwînin? Na ê mezin ê mezin ew ji mir kar dike. Ew jî kar çûye çû çû bige Zirganê yo were. Navê xwe çi ye? Navê Îbrahîm. Îbrahîm jî wê kar karê bavê xwe dike. Karê bavê xwe dike. Dibêje aş digere bi avê law dike karê bavê. Karê bavê. Ne? Belê rast. Gotineke Kurdî ji berê de ne. Em gelek spasiyê te dikin. Ser çavan û quwet bi ji te re. Çareta xweş. Eva jî çi bû ew jî? Viya viya motorê ê zêtî ye. Motor viya silindir e, viya kireng e. Kirengê zêtî ye. Me feritandî, xirata jê lazim, şiştî jê lazim, tetbîq jê lazim. Baş e. Gelek spasiyê te dikin. Quwet bi ji te re. Ser çava hûn hatin, ser çava. Xezûrê xwe jî silav bike. Ser çava, ser çava, ser çava. Gelek spasiya we dikim Ebed. Em kêfxweş bûn îro hatin gundê we bûn. Em jî kêfxweş bûm hatina we. Sağ be. Gelek spas. Yala. Navê te çi bû? Xwedê te bêre. Xatirê we gelek spas. Spas. Gelek spas xatirê we. Gelek spas xatirê we. Xatirê we. Temaşevanên me yê ezîz me xatir ji miletê gund xwest. Em ji we jî dixwazin. Hîro jî em li gundekî gelekî xweş geriyan. Bi rastî jî hêvar jî li me dihat. Me hin çand nas kir, hin dîroka gund nas kir. Bihar bû jî gund xweş bû, gundê Sinduqlî. Em ê dibêjin bi xatirê we. Ji vê gundê xweş heya heftekî din li gundekî din em ê dîsa baribin bi xatirê we.